وها وek partiya me siyasi ev zêdetirî salekî di derbarê pêvajoya aliyê Reber Akbaba hatiye destpêkirin da em cibîn wek mitîn meşad li dar dixin. Roja yekemîn ku ev pêvajoya parlamentoyê destpêkirinekî bangawaziya Bahçelî destpêkir heta niha li gelek deveran me cibîn li dar xistin. Armanca van cibînan çi ye? Armanca cibînan ew e ku em vê pêvajoyê bi gel re dirêva bidin. Yani ye ku jiyanî bike, ye ku vê paradigmayê di xemeliyetê gele. Ji ber vê yekê em vê pêvajoyê bi gel re dimeşînin. Di serî da bijartiya ra, birêvebiran ra, her wiha hevalê me ku di navendê karxebatê partiyê dimeşînin, parlamenterên me, hevserokên me, ev civîn di serî da wan ra hatine kirin, piştre wek herem hatine kirin, niha jî bi gel re. Tah bi tah, mal bi mal, ev xebat têne meşandin û ev paradigma bi gel re tê bahev. Sedema van civînên me jî ew e ku ev pêvajo divê çawa wermeşandin ji aliyê gelva, çikê me ji bo ku em pêştetir bixin, an jî êdîşin vê pêvajoyê bi serkeftinekî ku gelê Kurd statiya xwe bi dest bixin, bi vî awayî, bi dawî bibe, divê em çi bikin, hinekî em dixwazin em vê bihevrenî xweş bikin. Armanca civînên me bi taybetî jî ev xwe ye yani. Hemû hevalên me gel, hevalên jin, ciwan, ji awa bi aliyê nêzik va vê pêvajoyê dişopînin. Ev pêvajo em bêjin müzakereyekî were kirin ser müzakerevan Reber Apoyê, tevgera azadiye ev ji aliyê dewletê ve hevdîtin têne kirin. Wê wer nekirin jî. Heta encam jî bigire wê ev berdewam bike. Lê aliyê din Rebertî navê bangawaziyê got bangawaziya aşîtî û civaka demokratîk. Aliyê aşîtiyê ew hinekî serokatî, tevgera azadiyê û dewletê di navbera wan da wê bibe. Lê belê yê ku aşîtiyê mayînde bike, yê ku aşîtiyê bike jiyanî civaka demokratîk e. Avakirina civaka demokratîk ew jî karê me hemî ye. Her welat parêzekî, her jinekî, her ciwanekî erkawiya sereke di vê pêvajoyê da ew e ku civaka demokratîk bide avakirin. Bo ku em dikarbin aşîtiya civakî yan navxweyî jî bidine avakirin, bi serî da em aşîtiya nava jin û mêr, aşîtiya nava civakî û xwezayê bidine avakirin. Bi vî awayî em ê dikarbin vê aşîtiyê mayînde jî bikin. Dem kîja deme, dem dema civaka demokratîk e. Her kesayetekî çawa dikare xwe veguherîne kesayetekî civaka demokratîk û ya din em ê çawa dikaribin mala xwe, cîranên xwe, taxa em lê dijîn, navçe em lê dijîn û her wiha berfiretin em ê çawa dikaribin veguherînin kesayetekî an jî civakekî ku dikaribe xwe birêva bibe û dikaribe demokratîk bibe. Ev hemî wek xelek bi hev de girêdayîne. Ji ber vê em çi qas li hezexê bihêzbin, em ê hewqas şirnex jî bihêzbin. Em li şirnex çi qas bihêzbin, em ê hewqas li Botanê bihêzbin. Civînê ku li vê derê têne girtin û her wiha seranserê Kurdistanê hemî tê girtin, ev daxwaza serokatî têne girtin ev civîn. Gel çawa dibîne, çikê maskeyê me hene û heve pêşniyarî ji bo modela me ya nû, pêşniyarî aliyê rêxistinkirinê da hevin, em ê hemiya bigirin, em li vê derê notê xwe digirin ve ev not wena parvekirin jî ji ber wê yekê heval bira rehet bin.